ev kesê ku di destên wî de kulîl kene û berê xwe dide goristana navçeya Buca ya İzmîrê. Lêkolînerê dengbêjan Hamza Çalıkkılıçı. Wek Hemzeyê Panosî jî tên askirin. Hemze li İzmîrê salên dirêje ku li ser jiyan û berhemên dengbêjan lêkolînan dike û bernameyan amade dike. Hemû hunermendê Kurda Ayşeşana Elî jî Niha bi qasî ku em dizanin, du dengbêjin mên bi nav û deng li welatê Xerêbiyê, li bajarê İzmîrê binahkiriyê. Yek dengbêj Şakiroyê, ya din jî dengbêja ku pêşengî li dengbêjin jin kiriye, dengbêj Ayşeşana Elîyê. bandora dengbêjiyê ji bavê xwe hilide. Dengbêj Osmanê Rehmetî dîwanê wî gelek giran bû hemû dengbêjê Serhedê li malê wî kom dibûn di civiyan. Di nava gunda cara yekem di davetê gunda bi piştkirî û alîkariya bavê xwe kilamê gelekî xweş dibêje. Dengbêja navdar Ayşeşan, di nav Kurdan da wek Şahbanuya Bêtaç, Ayşana Kurd, Ayşexan, Ayşana Osman û Ayşana Elî jî tên askirin. Ayşeşana Kurdî dema ku di radyoya Yerîvanê de radyoya Bexdayê de ku kulamê wî bi Kurdî dihatin gotinê seranserê her çarparçeyê Kurdistanê kê kulamê wî guhedar kirin bandoreke mezin li ser wana dîşt. Kedeke gelekî mezin li ser jin û xîzê Kurdan e. Ayşeşan di sala 1938 da li Amedê jî dayîk dibe. Di temenê xwe yê piçûk da bi zorê tê zewcandin. Lê ew li hemberî zordestiya mêran serî radike. Devjimêrê xwe berdide. û di sala 1963 da li radyoya Dîlokê bi Tirkî dest bi stranbêjiyê dike. Lewra wê demê zimanê Kurdî ji aliyê dewletê ve hatiye qedexekirin. Lê ew bi wêrekî bi serê xwe. Ji Dîlokê berê xwe dide Stenbolê. û li ûn kapaniya navdar plakeke bi Kurdî û Tirkî amade dike. Lê ji ber stranên Kurdî yên wek ximxima torîvan plaka wê tê qedexekirin. Ew jî ji neçarî di sala 1972 da bo Ewropa, Almanyayê dibe sürgûnî. Wata gotçiya Almanyayê keçkawiya yekem hejdemehiya xwe da jiyana xwe dest de bandoreke mezin li ser çê dike. Hizkirina welat cadinê berî de vî welatî. Dema gotê jî naçe Dilokê, naçe Stenbolê, tê İzmîrê. Ev dîmenên dawî ya Ayşeşan e. Navenda çandê ya Mezopotamyayê neçeme. Ji bo televizyona Med TV'yê. Di sala 1994 da li İzmîrê bi Ayşeşan ra bername amade dike. Ev kesê ku li pişt Ayşeşan li Tenbûrê dide. Serokê wê demê yê neçemeya İzmîrê lêkolîner û nivîskar Mustafa Borak e. Mamosta Mustafa li gel hevjîna xwe Almaz di demên dawî ya Ayşeşan da jêra hevaltî û dostaniyê dikin. Bahara me bûye zivistan, ne gul maye ne gülistan, çar havîr dor bûye goristan, kavalatim ka Kurdistan. Dîmena ve her dawî ew mekşan niha derdkeve ve demê jî heba sazbendê wê jî hebû temûrvanê wê lê hinkî ama min lê xweş hat gotin lê xe tê xuyan ez lê dixim ew jî bernama neçemê da ve lê xist pir xweş bû yani ji bo ku hunermendek wisa me nas kirim gelekî kevxweş e. Ayşeşan rastî jî hunermendeke pir girîng e. Mixabin me jî zêde qedrê wê nizanibû yani wekî saziyên Kurdan, wekî televizyonên Kurdan. Dey
عیششان د سال 1977 دا بری خود د پایتخت عراقی بغدای لور لرادیو بغدای 2 سال دخبته دنگو سوتاویا نرمک دلشوات و زیس لتواهی کردستان و جهانه بلاو دبه مهید زارتی خدا عیششان ناس کری بو دنگی یا به کلامه یا ام زنبون خانم تیاوی هنرمند تیاوی دایک تیاوی و تبدا پر خوش بو و حواله که پر دلال بو و دمه دا به سری خو بیرک بو و گله ازیت کشانده بو و دنگ خو برای دنیای کر و شکردار راهیشت و د تمن خوی 58 سالی دا جبر نخوشیا پنچشیره د 18 کانون 1996 دا جوالات خود دور کوچه داوی دکه توی وصیت عیششان جی جنازه و بو آمده نایشاندن عیششان کردی به سکنا خویا جنانه یا برخودر به جیانا خویا تجی ایش کدر و سرگونی به ستران کلام و برهمین خو تم دبیرا جوا کدا زندیه او پیشنگا مزن آدنگ بیجیه هی جی باندور دده سردنگ بیجان به تایبتی جی لسردنگ بیجن جن عمر سونمس روداو